Dem baş xwendekarên hêja û delal. Îro jî me ji pirtûka Refa Niha bidin. Ji pirtûka Refa Niha waneya yekem e ji beşê di duwa. Navê waneya me jî çareya hevkêşeyên ji pileya yekem e û rûpel jî ji rûpela sihî dest pê dike. Hûn jî karin pirtûka xwe vekin bibin ser rûpela sihî. Em ê bi hev re yek dibêje çareya hevkêşeyên ji pileya yekem û bi nenasekî. Dema em vê ji wer dixwînin çi tê bîra we? Ka hûn jî bi min re bi amûrekê tiştekî bihizirin ku hevkêşeyê ji me re bide diyarkirin. Û min re hizirîn ya na? Ez bawer im we tişt yanî ketî bala we de. Amûr jî em dema kirîn û firotinê de em gelekî terazûyê bi kar tînin. Terazûyê jî ji bo hevkêşeyê yanî alîkî nas e û alîkî nenas. Mînak wek em herin kîlok birinc bikirin. Dema em kîlok birinc bikirin li ser terazûyê em kîlokê datînin mînak em kîsê xwe vedikin em hinkî birinc dixênin em nizanin kîlok derketî yan na. Bi kîsê xwe deynin ser carê mê lê zêde bikin. Heya go bibe wek hev. Dema go bû wek hev wê demê hevkêşe cem be çêdibe. Hevkêşeya ji pileya yekê. Terazû jî ev e. Ev terazûyê hûn dibînin. Li vir sê xar in, sê tişt danîne û vir jî X danîye. Yanî nenas e. Heya her du bine wek hev in. Bûne wek hev ev e cem e hevkêşeya ji pileya yekê diyar dike. Ka hûn jî amûrkê din bibînin. Ji bilî terazûyê ku ji me re hevkêşeyê nîşan bike. Ka hûn jî min re bihizirin, ji bilî vê amûrê çi heye? Tamam ez ê ji we re piçikî nêzîk bikim lê hûn jî bihizirin. Ji bilî ana ez dibêjim gerek hûn giş dirin parkê yan Gulîstanê. Gelek pêlîstok hene. Kîja pêlîstoka ku em bi kar tînin ji bo hevkêşeyê ji me re diyar dike. Ew jî dişibe terezûyê. Ka bihizirin, ez bawer im hin ji we wê nas kiribin. Ew jî teşeya yovayî û navê nas dikin. Kî navê nas dike? Navê wê bi kurdî Zirnazîq e. Ê ku nizanim jî wê pirs bike, ev navê wê Zirnazîq dema du kes rûnên yek li vî yek li wî yalî. Lê divê her du wek hev bin ha. Çênavek da ketî vîya qalewek zeîf çênabe. Divê her du wek hev bin. Temam. Ew jî cem me hevkêşeya ji pileya yekê diyar dike. Wê demê cem me du amûr çêdibin, yek jê terezûyê a din jî zirnazîq e. Her du jî hevkêşeya ji pileya yekemîn diyar dike. Ka em bi hev re binerin. Alava ku hevkêşeya ji pileya yekem û bi nenasekî nîşan dike terezû ye û ji xwe me got zirnazîq jî. Em ka em bi hev re binerin. Ka em vî kesî nas dikin? Ka bihizirin? Ana îro em dibêjin mamoste gelekî pirsa dikine. Bihizirin piçikekî. Ez bawer im hinka ji we wî nas kiribe. Ev zanyarekî kurd e. Zanyarekî kurd e. Navê wî Koçer Bîrkar e. Koçer Bîrkar ji bajarê Mîrewanê ye, ew bajar jî ji Rojhilatê Kurdistanê ye. Gelek kar û xebatê wî li ser hevkêşeyan heye, yanî gelekî xebitî li ser hevkêşeyan û xelat stendiye. Xelat girtiye ji ber ku serkeftî bû di hevkêşeyan de. Xelata wî jî mîdaliya Fields bû. Ew xelat girtiye ji ber ku serkeftî bû, zanyarekî kurd e. Ez bi hêvî wî nas bikin. Ka em herin hevkêşeyê. Awayê hevkêşeya ji pileya yekem û bi nenasekî. Ev dirûvê wê yan teşeya wê ev e. AX zêdekî bî yeksanî C. Lê divê çi? Divê A û B û C endamê R bin yan endamê hejmarê rast bin. Bi mercê ku çi? Bi mercê ku A ne yeksanî sifir be. Bela heye we jî hebe, mercê ku A ne yeksanî sifir e. Çima? Ka em bi hev re nas bikin. Biner vir A, heger şûna A em sifir deynin. Em bi xwe zanin sifir berê me biriye mijok e. Di hevdanê de mijok e. Ka sifir hevdanê x bik ê bib sifir. Wê demê x ceme dire yanî nenas namîne. Ê dema ku di hevkêşeyê de nenas tune be, hevkêşe ceme çênabe. Nabe hevkêşe. Nikar navê bike hevkêşe jî. Divê cem me nenas hebe. Ez bawer im we baş fêm kir ji min. Ka em herin mînakekê. Dema ku cem me 3x çareya hevkêşeya 4x kêmekî 5 yeksanî heft e yan na? Ka em bi hev re mênas bikin. Şûna x'ê em ê sisê deynin. Ka mênas bikin ev sisiya ku dame me çareya wê yan na? Wan pirs kirî gotî an yan na? Erê yan na? Ka em ê werin şûna x'ê em ê çi deynin? Em ê sisê deynin. Ka em bi hev re binerin. Em x yeksanî sê di hevkêşeyê de bi cih bikin. Ka em ê bi cih bikin? Yanî şûna x'ê em ê Sisiya deyne. Ka werin vê hevir çareser bikin. Çar hevdanî sisê ceme dike 12 ji xwe her du jî pozîtîf ê pozîtîf e. Pozîtîf ti kar deyn ti kar danayne ti serbest e. Em werin kêmek pênc me wek wê bihêlin. Temam dema ceme du hejmar hebe hêmaya wan ne wek hev be. Me berê birî û cara çû jî me da. Hêmaya wan ne wek hev me hêmaya hejmara mezin bibin, me ji hev du kêm bikin. Ka me werin hêmaya hejmara mezin kîjan mezin li vir? 12 yê hêmaya ya pozîtîf e. Wek ana me got pozîtîf dikare deyne dikare daneyne. 12 kêmekî pênc çiqas derdikeve heft. Wê demê cem me çareya hevkêşeyê cem me sisê Çareya hevkêşeyî. Kam çareya hevkêşeyê bi hev re binerin? Em dibînin ku x yeksanî sê çareya hevkêşeyê ye. Em herin yek din. Vayê. Em her mînaka din dido. Mînaka do dibê çi? Dibê vê carê min e vir sisê dabû vê carê yekê. X yeksanî yek çareya hevkêşeya dido x zêdekî yek yeksanî neh e yan na? Ka bem lerin yeksanî neh yan na. Bes bibûne zê piçikî dubare bikim a berê ne vir ceme encam heft derket heft a din jî heft e. Yanî her du bûn wek hev. Bibûre me ji bîr kir her du jî bûn heft. Wextê her du heft bin yanî vir ceme encam heft bû we nas we dît vir heft e. Wextê me x me sisê xist şûna x'ê di ew jî heft derket. Dema her du wek hev e ceme hevkêşe çê dibe. Ka em ê a di binerin. Mînaka diduwa, ne x yeksanî yek, çareya hevkêşeya di do x zêdekî yek yeksanî neh e yan na? Vê carê me şûna x'ê yekê deynin. Ka em ê bi hev re şûna x'ê yekê deynin? Em x yeksanî yek di hevkêşeyê de bi cih bikin. Ka em ê bi cih bikin? Ka va me şûna x'ê çi daniyê? Me yek danî. Va yek. Di do ji xwe her du jî pozîtîf ê pozîtîf derkeve. Di do hevdanî yek, di doyê zêdek yek Wek xwe dimîne. Cema her du hêma wek hev in, em wan komî hev bikin, di do û yek, di bi sisê. Temam. Ma vir sisê, vir encam çi, vir neh e. Ma yeksan in? Na, ne yeksan. Wê demê sisê ne yeksanî neh e. Wê demê veya ne çareya hevkêşeyê, kam bi hev re binerin? Ne çareya hevkêşeyê, em dibînin ku x yeksan yek ne çareya hevkêşeyê ye. Em herin yek din. A sisiya dibê ji bo çareya hevkêşeya sisê x kêmek di do yeksanî çar em van gavan pêk bînin. Ka em ê gavê xwe bi hev re binerin. Gavê dibê çi? Ji xwe hevkêşeyê danime ji ber ku nenas tê de heye. Tê çawa çareser bike hevkêşeya xwe tê bi çi rêbazî çareser bike. Em ê çawa bikin? Em ê yeksana xwe deynin. Yeksana bikin wek sînor ji xwe re. Em ê a go pêkhat cem me vir sê pêkhat in. Pêkhateya go x tê de hebe, bê li alîkê yeksanê deynin. Pêkhateya go x tê tune be, li aliyê din ê yeksanê deynin. Bi mercê go çi? Bi mercê go dema go em cê wan biguherin, em hêmaya wan jî pêr diguherin. Heger pozîtîf be wê bi negatîf, heger negatîf be wê bi pozîtîf. Tenê ê go cê wan diguherin. Ê go cê wan naguherin wek xwe dimînin. Ka em ê bi hev re vê mînakê çareser bikin. Ji xwe veya me giş got em ê mînakê binerin. Vay wan dayî me ne sisê x kêmek di do yeksanî çar. Ka em ê werin? Me got nenas li alîkî û nas li alîkî. Va vir sisê x li cihê xwe me yê hişt. Me yeksana xwe danî. Ê nas çi ne? Vir cem te nîgetîv di do yê vir çar. Ji xwe çar berê li piştî yeksanê me li cihê wê bihêlin. Û x sisê x jî me li cihê wê bihêlin cem me çi dibîne? Nîgetîv di do. Dema nîgetîv di do em bibin alî wî alî yeksanê. Hêmaya êş tê guhertin dibe pozîtîv di do. Kam bi hev re kom bikin? Ê bi hev re kom bikin. Sisê x wek xwe dibînin me yeksana xwe daxin. Çar zêdekî di do dike çi? Dike şeş. Şeş va derket. Tamam. Ana wilo hevkêşeya me bi dawî nebû. Divê ji ber ku qatê eksê heye. Em ê her du alî yeksanê em ê belavî qatê eksê bikin. Qatê eksê çi ye? Sisê. Her du alî yeksanê em ê belavî qatê eksê bikin. Kam ê belav bikin? Vay. Ev belavî sisiya yê û şeş jî belavî sisê. Min ev vir qatê eksê sisê. Her du alî me belavî qatê eksê kir. Kam ê? Sisê belavî sisê yek e. Eks wek xwe dibînim eksa xwe daxin. Yek em danayîn ji ber ku eks berê yek pêr heye em yekê danayîne. Yeksan me danî şeş belavî sê di do derdikeve. Wê demê hevkêşeya me eks çi derket? Di do derkeve wire di do derket. Encama me derket di do. Em herin mînaka çara. Dibêje em hevkêşeya li jêr di ar de çare bikin. Ar yanî hejmarê rast in. Hevkêşeya me dibêje kokdama sisê x kêmekî yek yeksanî du. Me berî a berî ana me biriyê tim nenas lalîkî û nas lalîkî. Kam bi hev re vê mînakê çareser bikin. Kam werin vir kokdam sisê x nenas e mê li cihê wê bihêlin. Mê yeksana xwe deynin di do berê li cihê xwe yî mê deynin. Vir cem e nîgetîf yek e. Dema ku du bi alî wî alî yeksanî wê biçe wê bi pozîtîf yek. Ka em bi hev re kom bikin, xwe kokdam sisê x wek xwe dibîne, di do zêdekî yek derdikeve sisê. Wilo bi dawî nebûye. Dîsa jî mê her du alî yeksanê belavî qatê xê bi. Qatê xê çî cemel vir? Kokdam sisê. Kokdam sisê vayî me her du jî belavî kokdam sisê kir. Her du alî vayî. Kokdam sisê belavî kokdam sisê ew jî bi hev re dir yek dimîne yanî yek danayînin x wek wê bihêlin. Vir sisê belavî kokdam sisê çênabe, nayê belavkirin. Sisê belavî kokdam sisê ku xwe dimîne. Ana wilo hevkêşeya me bi dawî nebûye. Hîn jî berdewamkirin jêr heye. Dema ku hevkêşeya me wilo bi bi parana wê kokdam hebe, divê em ji wê kokdamê xelas bin. Çilo? Em ê par û paranê her du jî hevdanî kokdama sisê bikin. Ka em ê werin X Wek wê em ê bihêlin wer. Mê vir kokdam sê me hevdanî paranê kir, parê kir, me hevdanî paranê kir. Kam werin vir, mê encamê binerin, dema em sisê hevdanî kokdam sisiya dikin, ji xwe nikaribe sisê hevdanî kokdam sisê çênab tê hevdanî yekê pêr bike, sisê hevdanî yek sisê yanî sisê kokdam sisê. Vir cem me di rêbaz hene, dikare paranê xutê kokdam cem te hebe, di rêbaz hene, dikare wê çareser bike. Dikare bê kokdam sisê, hevdanî kokdam sisê, dibe kokdam neh, kokdama neha jî sisê ye, wilo jî çêdibe. Yan dikare bêje kokdam sisê bi hêz dido, yanî dam. Ew dam, dikare wê damê, wê dam bi kokdamê re her dîsa dimîne sisê, yanî di rêbaz. Cem me vir derket, par sisê kokdam sisê û paran sisê derket. Vir sisê belavê siya dibe, derdikeve yek, em danayînin, kokdam sisê û xwedîne her du jî x derdikeve kokdam sisê, kokdam sisê jî endamê ar yanî endamê hejmarê rast e. Her mînaka pênca jî em hevkêşeya li jêr di ar de çare bikin. Em wê jî di ar de yan di hejmarê rast de çare bikin. Ev jî hevkêşeya me ye, dibêje kokdama pênc x kêmekî yek yeksanî x zêdekî heft. Vir cem me nenas hene, ana tu yê mamoste wela çima vir x-ek heye û vir jî x herê gelek x çêdibin. Lê heman tişt bin, wek hev bin. Ka me bi hev re çareser bikin, me yê nas bin li alîkî û nenas bibin alîkî. Ka me bi hev re çareser bikin. Kokdam pênc x xwe dimîne, x a viyalî pozîtîv her wiyalî, alê wiyalî bibe negatîv x. Heft pozîtîv xwe dimîne. Vir negatîv yek dir alê wiyalî yeksanî dibe pozîtîv yek. Ana ma bi hev re kom bikin. Ji xwe ev yek e û ev jî bine cem e dê x hene. Dema dê x hem karin kavankê vekin. Ema her du yên dirê hev wan komî hev bikin li gorî hêmaya wê yan kêm bikin. Me danî vir kokdan pênc me vir danî vir yekê tune yanî yekê nîgetîf yekê her du jî hev danî yek sê. Heft zêdek yek derdikeve heşt. Temam kamê ana me berê biriyê her du aliyê yeksanî belavî qatê eksê bikin. Va me her du alî belavî qatê eksê kir. Ev vêr dire dimînî cem me eks kam hev re binerin dimînî cem me eks ji xwe heşt belavî vê vê faktorê nabe belav nabe. Dema belav nabe yanî wek xwe dimîne ji ber ku wek xwe dimîne divê dîsa em ji vê faktorê xilas bin. Em ê çawa bikin? Vê carê me belavî hevjmarayê bikin. Hevjmar çilo? Ji ber ku du hejmar cem me hene, belavî hevjmara wê. Vir cem me negatîf ne? Cem me negatîf e. Hevjimara wê çi ye? Heger negatîf e pozîtîf, heger pozîtîf e negatîf. Vir negatîf, vir derkev pozîtîf. Heman hejmar, heman faktor tenê hêmaya wê tê guhertin. Va me guhert kokdam 5 zêdekî yek. A din jî hevdanî ew jî kokdam 5 zêdekî yek. Kam wan hevdanî hev bike? Ka dema vê hevdanî hev dik çi derdikev me re? 8 hevdanî me birê biriyê 8 hevdanî kokdam 5 derdikeve 8 kokdam 5 8 pozîtîf hevdanî pozîtîf pozîtîf e 8 hevdanî 1 8 derdikeve. Ev jî wek rêbazê din me çareser kiriye. Ew jî kokdam 5 kokdam 5 re derdikeve 5 û 1 û 1 jî derdikeve negatîf 1. Ka me binerin bi hev re. Ka vir 5 kêmekî 1 derdikeve 4 belav dibe cem e 8 belavî 4 di doyê kokdam 5 wek xwe dimîne. Pozîtîf belavî pozîtîf pozîtîf e 8 belavî 4 di doyê cem e ev çareserkirina wê yê endamê ar e. Em herin rahênan. Cem e rahênan jî di pirsê de hene em wê jî bi hev re çareser bikin. Em hevkêşeyên li jêr di hejmarên rast de çare bikin. Ka pirsa yekê X zêdekî kokdama dido yeksan yek. Ev pirs gelkî hêsan e, em karin bi hev re çareser bikin. Ka em bi hev re çareser bikin? Ne nas alîkî û nas alîkî. Cem me ne nas X e û cem me vir yek me wek wê danî piştî yeksanî, vir pozîtîf kokdam dido yî. Bê bin alî alî bê bi çi? Wê bibe nîgetîf kokdam dido. Li vir Qatê eksê tune yê wek xwe dimîne dibe ew jî endamê ar e. Ev pirs wilo tê çareserkirin. Em her pirsa di dua jî rahênanî. Pirsa dua dibê kokdam sê eks zêdekî di do yeksanî eks zêdekî 5. Ji xwe wek vê mînakê berê me bi hev re çareser kirî ka dîsa em vê jî çareser bikin. Ka em çareser bikin dîsa ne nas alîkî û nas alîkî. Va vir me nas ne nas bir alîkî ev nas in ne nas me bir alîkî me hêma wan hat guhertin. Ka dîsa em hevir çareser bikin. Dîsa wek a berî wê dikeve dibe hundirê kavanekê de yan faktorekê de kokdam sisê kêmek yek wek wê me danî hevdanî x yeksanî sisê. Em werin her du alî yek her du alî yeksanî belavî qatê x'ê ku em me her du alî jî me belav kir. Dema em belav dikin ev vêr dire dimîne x Vir dimîne sisê belavî vê faktorê. Hundirê êk kokdam sisê kêmekî yek. Kam hevir vê jî çareser bikin. Me got dema wilo bi me her du aliyê yeksanê yan bibûre dema x yeksanî sisê û vir cem me faktora keve me her me par û paranê hevdanî hevjimara hevjimara wê bikin. Hevjimara vê faktorê bikin. Kam hevre par û paranê hevdanî wê bikin. Va me hevdan kir. Hevjimar bine vir negetîf, virê bibe pozîtîf. A dijî wek wê. Em ê hevdan bikin sisê hevdanî kokdam sisê. Wê derkev sisê kokdam sisê kam bi hev re binerin. Sisê hevdan kokdam sisê wê derkev sisê kokdam sisê. Sisê pozîtîf hevdanî pozîtîf ê pozîtîf bibe. Sisê hevdan yek sisê yê. Vir cem e her du jî wek berê me çareser kiriye. Vir kokdam sisê û ev jî kokdam sisê yê, wê kokdam wê sisê mer derkeve. Me di rêbaz berê dabû we. Vir jî pozîtîf hevdayê negatîf ê negatîf vir yek mer derdikeve. Em vê mînakê cem e çi dibîne? Ji xwe vir jî cem heyî me xelas nekirî. Sê kêmek yek e. Sê kêmek yek çiqa derdikeve? Di do. Di ji xwe wilo belav nabe. Ez bikarim wilo bisekinin ji ber ku belav nabe. Ew jî sisê encam çi derketin me re? Sisê kokdam sisê zêdekî sisê belavî di dua endamê hejmarê rast e. Ka em herin bi hev re herin girêftariyan. Em dikarin girêftariyê bi hevkêşeyê şîrove bikin. Ji xwe girêftarî jî tiştê rojane yê yani çi tiştê ku me re derbas e em dikarin yani hevkêşeyê hevkêşeyê di girêftariya de bi cî bikin. Ka em bi hev re vê girêftariyê binerin. Dibêje, girêftariya yekê dibêje temenê Şîlanê bi sê salan ji temenê Zînê bêtir e. Yani Şîlan ji Zînê mestir e. Bi sê sala. Yani vir cem me nas e, diyar e û cem me Zînê ne nas e, nas nakin, ne daîm e. Dibê dibêje heger komkirina temenê wan 33 be, em temenê her yekê ji wan bibînin. Ka em bi hev re bibînin? Heger temenê Zînê X be, min Zînê nizanin, me X danî. Temam a din Şîlanê çi ye? Bi sê salan. Sê salan jê mestir e. Wê demê temenê Şîlanê X zêdekî sê. Zînê nenas X me dayê, me Şîlan bi sê salan jê mestir yanî X zêdekî sê va me zêde kir. Ka em hev re binerin. Hevkêşe dibe çi? Ji xwe yeksanî 33 min ji bîr nekin. Hevkêşe dibe vî awayî X yanî ev e zêdekî X zêdekî sêvayî yeksanî çi? 33 wan encam dayî me. Temam. Ka me bi hev re dîsa ne nas lalîkî û nas lalîkî. Ka me bi hev re binerin. Vir X zêdekî X wê bibe dido X. Vir 33 berê li wî alî yeksan e yê. Vir pozîtîv sê her alî wî alî wê bi nîgetîv 33. Ma wê binerin. Ana me ji hevdu kom bikin ya me kêm bikin li gorî hêmaya wê veya wek xwe dibîne. 33 vir pozîtîv e vir nîgetîv 33 ye. Hêmaya wê ne wek hev e berê me biriyê. Em ê hêmaya hejmara mezin wê kêm bikin. Hêmaya hejmara mezin pozîtîv e. 33 kêmek 33 dibe 30. Ana her du aliyê hevkêşeyê Her du alî yeksanî bibûre, belavî qatê eksê bikin, wan belav ki belavî diduwa, sî jî belavî diduwa, dido belavî didu bi hev re dire, yek yanî eks me wek wê dadixin, yeksan me danî sî belavî dido pazdeyî, ev temenê çi ye? Temenê zîneyê ye, ji ber ku zînê me eks dabû, yanî eks pazdeyî temenê zîneyê, ji ber ku zînê me eks dabûye. Ana em werin temenê kê bibînin? Şîlanê bi sê salan jê meztir e. Mê Em ê zêdekî sisya bikin. Encam çiqa derket 15. Yani temenê Şîlanê 15 zêdekî sisê çiqa derdikeve? 18 sal. Wê demê em ev vê hevkêşiyê bi dawî dikin. Vê girêftarî bibûre. Ana girêftarîk din jî cem me heye. Em ê bi hev re çareser bikin. Vir dibêje girêftariya dua dibê çi? Dibêje firehiya milkêşekê kêmî dirêjahiya wê bi qasî pênc santîmetre ye. Firehî cem me heye û dirêjahî heye yanî milkêş. Dikar ji xwe re milkêşekê çêke ka em bi hev re em milkêşê ji xwe re çêkin. Vay milkêş dîsa em bi hev re bixwînin bê firehiya milkêşekê kêmî dirêjahiya wê. Firehî ev firehî û dirêjahî. Dirêjahiya wê bi qasî pênc santîmetre yanî kêmî wê. Heger em dirêjahî x dayê wê firehî x kêmekî pênc vê carê. Wa dibê kêmî wê pênc santîmetre vay x kêmekî pênc. Heger nîvê dirêjahiya wê yeksanî pênc santîmetre be. Nîvê wê ha. Ne nîvê wê. Ne giş. Santîmetre be. Em dirêjahiya her du dûrahiyên wê bibînin. Ka em bi hev re bibînin? Hege dirêjahiya milkêşekê x be. Me dirêjahî x ji xwe me dayê vayê. Wê demê firehiya wê çi ye? X kêmekî pênc e. Hevkêşe dibe çi? Ji xwe yeksanî 15 ji bîr nekin. Hevkêşe dibe vî awayî x zêdekî x kêmekî pênc yeksanî 15. Dîsa ne nas lalîkî û nas lalîkî. Ka em hev re çêkin. X zêdekî X cê xwe dimîne, 15 berê wî alî nîgetîv pênc dira alî wî alî dibe pozîtîv pênc bi hev re kom bikin ka X zêdekî X dibe dido X û 15 û pênc ber ku heman hêman dibe 20 her du alî yeksanî belavî qatê X'ê dikin dido belavî dido dibînî X 20 belavî dido derdikeve deh encamê binerin X deh santîmetr dirêjahiya çî a milkêşê ye. Û firehî me dirêjahî derxist ji xwe X dirêjahî va berê me dayî. Firehiya wê me kêmî pênca bikin, firehiya milkêşê dibi deh kêmekî pênc yeksanî çi derdikeve pênc santîmetre ye û vî awayî em digihên dawiya waneya xwe ez bi hêvî me we sûd girtibi. Em ê heya car heya waneyek din me. Wê hevdu bibînin û bimînin bi xêr û xweşiyê de.